Êvar baş Kurdistanên hêja ez hêvîdarim hîn baş û silamet bin. Xwişk û biran vê parçe vîdeoyê de dixwazim çend gotinan bêjim li ser wan filmên kirêt yên ku li ser Kurdan dihêne çêkirin û bi taybet jî li ser jin û afireta Kurd dihêne çêkirin ji aliyê Tirkan ve. Ji xwe van salên dawî bi dehan fîlm li ser Kurdan hatine çêkirin û li kenalên televîzyonê yên Tirkan jî dihêne weşandin. Jixwe rêbaz, naverok û bingeha van filman jî li ser derew, sextekarî, bêbextî û reşkirina çanda kurdî, civaka kurdî û jiyana kurdan hatine çêkirin. Jixwe armanca wan ya serekî jî bi rêya van filman ev e ku jina kurd weke kole, bindest, bêbext, xiyanetkar, derewîn û diz bidin nasandin. Li aliyê din jî dixwazin mêrê kurd weke mirovkuj, zordar û tecawizkar bidin nasandin. Belê xwişk û biran, ev yek jî ji wan filmaya yên ku li ser kurdan hatiye çêkirin ser xaka Kurdistanê. Ev fîlm navê xwe Herca ye û her hefte dihête weşandin. Ev fîlm li navçeyên Merdînê û Qersê hatiye nimayîşkirin û her hefte mixabin bi hezaran kurd temaşeyên vî fîlmî dikin. Û yên ku temaşe dikin jî hûn baş zanin ku jina kurd weke kole, bindest, bêbext, xiyanetkar, mirovkuj, derewîn, diz û fesad dayne nasandin. Ji xwe mêrê kurd vî fîlmê de weke pîstirîn, kirêtirîn û gemartirîn mêrê dinyayê Di vî filmî de hatiye nasandin. Mêrê kurd mirovkuj e, xwînxwar e, tecawizkar e, direwîn e, diz e, fesad e, her tiştî kirêt û gemar heye, jina kurd û mêrê kurd ew in di vî filmî de. Belê xwişk û biran. Ev fîlmên hene jî yek jî pîlan, rê û rêbazên dagîrkerên Kurdistanê ne dijî miletê me. Jixwe dagîrkerên Kurdistanê tu car kurd weke mirov nedîtine. Ne duhî, ne îro û ne jî sibe. Ka çawa ev 100 sal e CHP, MHP, AKP û hemû partî û rêkxistinên Tirkan bi hemû gemartiya xwe û karesat û komkujiyan dijî miletê Kurd encam dayne, li aliyê din jî nivîskarên Tirk, rewşenbîrên wan, hunermendên wan û heya derhênerên wan yên filman jî heman gemartî dijî Kurdan encam dide. Jixwe ev filmên hene Armanca wan ya serekî jî afret û jina kurd e. Ji ber ku afreta kurd, jina kurd bi zîrektiya xwe, bi wêrekiya xwe, bi jîrtiya xwe ev bi hezaran sal e, ev bi sedan sala ye bûye beşek ji hêzên leşkeriyên kurdan, bûye beşek ji ji karûbarê nivîskarî, dîplomasî, şoreşgeriyê, hunermendiyê di her aliyekê jiyanê de jina kurd cihê xwe yê pîroz girtiye û ev bi sadan sala ye heta îro jî mêrê kurd û jina kurd bi hev re bi dilsozane xwe xizmeta xwe dimeşînin ji bo parastina mafên kurd. Ji xwe miletê kurd ji gelek miletên dinyayê pêşkeftîtir in û bi taybet jî dema mijar dihête ser mafê jinan kurd hezar carî ji ereb, tirk û farisan pêşkeftîtir in. Belê çima îro tirk bi rêya van filman dixwazin jina kurd bêrêz bikin, kirêt bikin, gemar bikin û pîs bikin? Belê xwişk û biran, armanca wan ya sereke ev e ye ku em wek kurd ji hestên xwebaweriyê, azadiyê û serxwebûnê dûr bikevin û li aliyê din ew nifşên nû, ew gencên me yên îro û zarokên me temaşeyî van fîlman dikin, belê bêguman dê bi bandor bin, belê bêguman dê nefret li hebûna kurdî bikin, dê nefret li çanda kurdî bikin, dê nefret li nasnama kurdî bikin, dê nefret li mejiyê kurdî bikin, dê nefret li jin û mêrên kurd bikin û li aliyê din jî daxwaza wan û armanca dagirkerên Kurdistanê ev e ku kurd bibine evîndarên Tirkan. Xwişk û biran, ji xwe Tirk bila biçin van filman ser mejiyê xwe yê kirêt û gemar çêbikin. Bila van filman ser kiryarên xwe yên hovane yên ku di nav çanda Tirkan de, di nav civaka wan de dihêne kirin bila çêbikin. Ji xwe ka pîrozî nirxa jina Tirk di nav çanda Tirkan de, di nav civaka wan de, di nav dîroka wan de, di nav wêjeya wan de. Ji xwe mînaka sereke jî Mistefa Kemal e. Mistefa Kemal ti carî jin weke mirov nedîtiye, tenê weke amûrekê seksî ji bo kêfa dilê xwe bi kar aniye. û heya îro jî kiryarên wî weke rê û rêbaz ji aliyê dagîrkerên Tirk ve dihête bikaranîn. Çima Tirk qet fîlman li ser vê mijarê çênakin? Bila Tirk biçin li kolanên Enqere, Îzmîr û Îstanbulê binêrin ka rojane çawa bi dehan jin bi rengekî hovane destdirêjî li ser wan dihête kirin. Bila Tirk fîlman li ser yasayên xwe çêbikin yên ku tecawizkara efû dikin. Bila Tirk biçin filman ser kolan xwe çêbikin ka çawa rojane bi dehan zarok destdirêjî ser wan dihête kirin. Belê xwişk û biran. Dagîrkerên Tirk van filman weke pîlan rê û rêbazek bi kar tînin ku van kiryarên xwe yên hovane vê gemartiya xwe veşêrin. Belê em Kurd divê bi hîç rengî vê yekê nepejirîn û bêdeng nebin. Divê siyasetmedarên Kurd, rewşenbîrên Kurd, helbestvan, nivîskar û saziyên jinan bi tundî van filman protesto bikin. Û em ji gelê me li Bakur, li Başûr û li Ewropa daxwaz dikin hûn temaşeyê van filman nekin. Ew kesên xwe bêdeng dikin û ew kesên ku rojane bûne evîndarên van filman û temaşe dikin jî hûn van kiryarin û van pîlan û rê û rêbazên Tirkan yên dijî miletê me dihêne kirin Hûn dipejirînin. Ji ber wê yekê em ji we daxwaz dikin ku hûn van fîlman temaşe nekin û hûn bêdeng nebin. Û ya ji hemiyê kembaxtir jî sibe hinek kenalên kurd yên xwelîser hene ew dê biçin van fîlman wergerîne zimanê kurdî. Hem bi kirmancî hem soranî ev fîlmên hene ê bêne wergerkirin û ê di nav civaka kurdî jî de belav bikin. Ji bo perekî erzan Çanda xwe difiroşin, dayika xwe difiroşin, keçên xwe difiroşin, hevjînên xwe difiroşin. Eger tenê desthilatdarî destê min dabaye, soz be, min ew kesayetî ji Kurdistanê hemiyê dûr xistban û wê qedexe li wan kiriba ku ew rojekê bihêne ser xaka Kurdistanê. Belê rast e, divê medya azad be. Belê azadiyê jî sînorên xwe hene. Azadiyê jî yasayên xwe hene. Yasayên azadiyê negotiye here çanda xwe bifiroşe ji bo perekî erzan. Yasayên azadiyê negotiye here dayikên xwe bifiroşe dagirkeran. Yasayên azadiyê negotiye here nasnama xwe û zimanê xwe û hebûna xwe bifiroşe ji bo perekî erzan. Ji ber wê yekê Ez ji we daxwaz dikim hûn temaşey van fîlman nekin û her yek jî ji aliyê xwe van fîlman tund protesto bike. Ji ber ku ev fîlmên henê bandorekî gelek xirab û gemar ser gencên me û ser nifşa îro heye. Ev nifşano ê nefret li çanda me bike, nefret li jin û mêrên kurd bike, nefret li her tiştê kurdî bike û bi ê bibine evîndarên tirkan.